Îro hevalê me Ezeddîn hate berdan ji hepsê PYD'ê. Em bi hêvî ne ku hevalê me yê dî jî yê girtin ew yê ku hatiye girtin ew jî bêne berdan. Ji ber ti sedem nebûn ku ev hevalê hat girtin. Feqet ev heval karê xwe yanî wek fikrê xwe yî netewî mumarese dikin. Bi wê bîr û behweriyê xwe mumarese dikin. Di ber bîr û behweriyê xwe de hatine girtin. Ji bo rêbaza xwe hatine girtin. Tiştekî dî tune ye. Em hêvî ne ev hevalê dijî nêzîk têne berdan. Ji ber îro roj em bi hacetê yek rêziyê ne. Em ne bi hacetê nakokiyan û xîlafatan e ku di nav hêzê kurdî de peyda bibin. Em hêvî ne ku nêzîktirîn dem ev hevalê hanê bêne berdan û bêne nav kas û karê xwe. Ji ber cihê wan ê nav miletê wa ya, nav rêzê miletê wan e, cihê wan ne zîndan in, cihê wan ne hepsê heye lê.